شەوە بخێر بەرنەما ڕۆژەوا جوواکێ دەست پێ کرد وێ هەفتێژی مژارێن me دەربارەی ڕۆژەوێ de em ê serê xeber bidin. Du mêvanên me hene Seyfeddîn Ahirman lêkolîner û Seyfeddîn Gündüz ew jî rayedarê saziya civakî. Du Seyfeddîn îşev mêvanê me ne. Em ê înşallah gaveke din bi wan re di ser Skypeê de xeber bidin. Ew ê beşdarî bernama me bibin. Belê serê bernameyê de em dixwazin behsa mijarên xwe bikin temaşevanên hêja. Di nav vê hefteyê de li Bexdayê di bombe teqiyan di nav Swîlan de demeke dirêj bi rastî ku dünya û dewletên îşxalker bi nexweşîna koronavîrusê ku mijûl bûn bombeyên wiha li nav alema İslamê nediteqiyan yan jî ew tevliheviya wan alema İslamê hinek kêm bûbû. Şerê Sûrî qismekî sekiniye Iraq her çixar dewleta Amerîka û wekî din li bîrfiîl di navê de be jî dîsa ev teqîn û êrîş hinek kêm bûbûn. Lê dîsa wek ku destekî dixwaze alema İslamê û dewletên wek Iraq wek Sûrî wiha tevlihev bike bahane hazir eş xwe IŞİD vê êrişê kir yan jî filan rêxistinê örgütê vê êrişê kir. Lê ev êriş hinek di nav xwe de şîfreyan dide me em ê ser vê xeber bidin. Di vê demê de dema ku serokê Emerîka guherî Trump çû Biden hat şûnawî êrişek wiha tê çimanê em ê ser vê xeber bidin. Demek ku em wiha tê de derbas dibin ji xwe ti carî îşxala çeteya terorîya İsraîl li ser axa Filîstîn neqediyaye. Lê li gor hinek dîmen û fotoyên ku derketin bin Mescidul Aqsayê dikolin û ber bi talûkeyeke din jî pêvajo diçe bin Mescidul Aqsayê dema ku bi vî awayî bikolin ihtimala em bêjin xerabûna Mescidul Aqsa heye ku ev ji bo Müslümana bi rastî wê tiştekî pir nexweş be ji bo giraniya Müslümana ser erda cîhanê lewra Mescidul Aqsa ku qîble ewil e û li ber çavê Müslümana wiha bin wê tê kolandin û xesarekî bidinê ji bo Müslümana ew ê tiştek nebaş be. Em dixwazin vê meselê ji dîsa xeber bidin. Dema ku em veguherin mijarên navxweyî yê Tirkiye di rojeva Tirkiyeyê di mijar niha li pêşin temaşevanên hêja. Bi rastî siyaset daîma li Tirkiyeyê tê xeberdan hilbijartineke pêşwext tê xeberdan. Lêbelê ji bil vê em dixwazin mijara ku milletê zêdetir eleqedar dike. Yani mesela aboriyê iqtisadê xeber bidin. Lewra demek wiha de em derbas dibin ji heqetê bihabûna hinek xwarina bihabûna hinek tiştên li bazarê pir zêde ye û ev bihabûn her diçe dewam dike. Rewşa iqtisadê em dixwazin xeber bidin û rewşa aşîkirinê jî niha di rojeva Tirkiyeyê de ye. Heftekî bû li Tirkiye dest bi aşiya koronavîrusê hate kirin. Seriya milyonekî de însan hatin aşîkirin. Ev pêvajo çawa diçe em dixwazin vê jî xeber bidin. Me got mêvanê me lêkolîner Seyfeddîn Ahirman ger ku me bibîne em pê re xeber bidin. Yekê Seyfeddîn û xêr hatin. Xwedê ji we razî be Ehmed Lêbabê. û mêvanê me dudiya jî rayedarê saziya civakî ew jî Seyfeddîn Gündüz hûn jî bi xêr hatin mamoste. Xwedê li we be rehmelde û li bavê be inşallah. Kekê Seyfeddîn Ahirman êrişên li Bexdayê dema we seh kir bi rastî demek wiha de çêbûn ku serokê Emerîka guherî ev her du mijar em dikarin bi hevdû ve eleqa wan çê bikin
یان ون چوا لسری دفکرن ام به دست پی بکن کرم کن ون دست خبردان او خب کن سری اول دا اف ایریشانا از شرمزار دکم و ایریشا از سرمزار دکم سلاو حرمت خو جوا و تماشوان را پیشکش دکم معلومه ویا یعنی یکی اهل امریکا قزل در لیجه ده گوتن دبیجه ده گوت زانبه ده آوا که بچوش که سکنی ده گوبقک وجنقه سبب هون زاربن انگلیزی کی لینگ دریج دورده یا یعنی اوه گویرو امریکا آوا کرنا دسته وانا ده تمام فتنه دنیای ده معلومه ویا لسر مسئله شنگاله ترکی و عراقی و ترکی و کردستانی به هر دورا چه کرن؟ تکلی کرن گوتن چه گوتی همه شنگاله والا بکن و جماره داجی وزیر کار درف ترکی چو عراقی هاتنا ترکی جوینک چه کرن گوتن امه چه بکن امه و دره والا بکن فقط جغیری ویجی لامریکا ترامپ چو و همان بیدن هات تشتکی غریبه روژا گوه بیدن وری سر کرسی گوستون بخواه و روژه تقینی چه دبن یعنی وقتی گم بیجن ایرو عراق ساکن به جامری قارا نسکنی هیا افچا چه دبه حالو چه دبه یعنی معلومه و ایران مجلس عراق چکر قرارستان و گره که امریکا عراق درکوه اف زمان ترامپ تا چه بون بشتی گو بیدن هات بیانات گوی دانا ترس ترامپ یعنی د زمان ترامپ تا جی که گوتن گوچو گو امه عسکر عراق درخن او سایه خوش 5,000 امه بینن دو نیوا داول دا جی گومه 500 کی درخن به شکلی بیاناتک دابو اما بیدن دگر دست بیانات خدا گرک داشتی که جم متفق و حواله خورا چه گفت تشتی گفت ترامپ گفت از عکسی واب کن ها ایرو aslında ev taqiniya gol Bağdayê çê bûye pîrozkirina hatina bîdina yani were bi meva halê me eva got hûn nebin bê we çê nabe vê şeklî yani pîroz kirin zilam ji xwe re dawetî tekrar dawetî Iraqê kirin ev tiştê got di Iraqê de dibe لسر ناوی ایشید و لسر ناوی هنه کدی aslında de temeli vişi da ego vana idaret kın hane ki iro kesik nikare beşe bir işit veya YPG veya PKK veya başka sazı kedi la Iraqi bey Amerika golling yok babje nemkuna Laura Barzani dahi vakti go seçim kid ligar karara milleti xo disa çıkırın امریکا पे دا بطال کرد یعنی قبول نکرد برزانی د بیانات خود ایزا کرد گوچه گو امریکا از دره دهشتم بله یعنی ایرو اف تشته تقینیا گو داراقی دا بویا امل شکلی وید میزینن اول لکوده هاتی تقاندن لجی کی گو پارتال دستی دو تفروتن yani ikinci el eşya jerte gotun lüede tefrodun ev insanekte peşi bombaket pakeni bişti go millet dicve bi civana hanakreş bu go saya miriya zede bi duate de takeni yani dvirda ev mesaja ne go dibejin em hükümeta Iraqê texna sıkıntıya yani dicine de dvirda dixwazin go
روجه چیکن سایه چی قضیه دبی مخاطبه و جول قاسیو چاو بکن و جوا لسر و نکل گراوی بیاناتی خوب بدن tabii ki ve izahatı خوب اج bu خاطر ولو اف تقریبا انا قلت شو ya ev bombago pakiya li Bağdayê aslında Kurd gombejin piroskirina hatina bidin ser kursiya. Yani hediye gerişyandır, mesaj gerişyandır. Ew rêxistinê ku dibin kontrola wan de ne jê re dibin wim xêr hatin. Kekê Seyfeddîn Gündüz kekê Seyfeddîn Arman got tu sazî û rêxistinê ku niha navê wan jî behs kir. Bê Emerîqa nikarin gavan bavêjin vê tespîta wî dicî de bû û dixwazin ji xwe re rojevekê çê bikin. Hûn vê êrişê bi çi nêrînê dinhêrin dema we seh kir ev êrîş we çawa li serê fikrekî beyan kir? Rastî wextê ku Joe Biden son xware ku bû Serokê Amerîqa dibir tiştekî gote got em ê di nav Amerîqa aştiyekî çêbikin. Em ê bikin ku welatê Amerîqa bibin li hevdûyek. Wextê ku vê gote peyva PKK hate bîra min. Çi demê PKK di herêma me dibe aşitî biratî ev dinêrin ciyekî de bomba taqe însan tê kuştin, însan dal diqînin. Dibe vay felaket xayînê wî li orta meydanê didin kuştin. Got înşallah wê di herêma me tiştê bûyerê xirab çê nebin. Lê malesef hê peyva wî neket guhê me bomba taqiya. Yani ev ya tiştekî balkêşê wekî bi Reîs Seyfeddîn Arman got wek welamê wan ji metinê xwe re got way te bi xêr hatî, way meşûna te çina kir. Bi rastî wextê em çûk bûn hineka qala dihaq dikirin. Wextê got dihaq çina çê dikir ji bo xatirê ku roja xweşiyê de roja şînê de çi dikir însana da kuştin û bi wan xwîna însana xwîna wan dimişt pê şîn dibû yani pê kêfa xwe danîte. Em niha di nêrîn di heqê dema me Emerîqayê û serokê wan in xulamê me serokê wan in. Lê mixabin ez dixwazim ji birayê xwe re vê tiştê han bêjim. Wextê ku testê Emerîqa di welatê me de be, wextê ku serê Emerîqa di welatê me de be, ew ê di nav me de pir xulam ji wan dekevin. Yani hinekê wê navê wan hinekê navê wan Abdullah bin, hinekê navê wan Fethullah bin, hinekê navê wan Kemal bin bê çi bin navana. Ew ê bi vê navê pir însan dekevin ku xulamtiyê ji Emerîqa bikin. Lê mixabin ji bo xatirê ku tebî li gor peyva wan em dibêjin. Divê em ê we xelas bikin. Ji bo xatirê me xelas bikin me dikujin. Çawa îro PKK ji bo xatirê me xelas bikin me dikuşt. Li Bexdayê jî ger îşîd be ger peyde be ger çi be. Ji bo xatirê ku xwedêgiravî milletê wê derê han xelas bikin bomba bi wan din teqandin bi daha bi seda îtan dikujin. Heta mejîkî wan wiha heye ez bawer nakim ew mejî ji wan heye. Dibên kî çi qasî însan pir bê kuştin em ê qasî cenetê cê me wê fire bibe. Min er ez dixwazim li ser vê tişta tiştekî wiha ecêb bibêjim. Li pazarê êk hatin kuştin zilamê ku bi tabla aboriya mala xwe pê derbas dikirin. Yani tu heya wan ji siyaseta Amerîqa tineyê, heya wan ji tiştekî dinyayê tineyê. Rebena sibê heya êvarê ev bişoxulin 5 kilo firngî firoşin, 4 kilo bacan firoşin ku ji bo xatir ku êvarê zikê seviyê xwe têr bikin. Van însana hatin kuştin. Min bi kuştina van însana ne Bağda rizgar bû ne însana xelas bû. Ama çi bû? Êşket dilê însanê ê ku qelbê wan heye, ê ku hêşê wan heye, êşket dilê wan. Wan însanê ku baweriya wan bi Xwedê heye agir bi mala wan kir. Çunkî dilê wan çewtê, birayê wan tê kuştin. Van însanê mazlûm û mustez'af ji bo xatirê ku hatina Serokê Amerîqa xwîna wan tê rijandin. Yani bu gotana me siyasetmedarekî yekî Iraqê kuştiye me gotana vê êrişa ji bo siyasetê hatiye çêkirin. Ku însanekî em ê bêjin polîs moîs hatibûna kuştin me gota vê tişta ji bo xatir ku zerarê bidin devletê hatiye çêkirin. Ama mixabin em bala xwe didinê kî hatiye kuştin wê însanê ku ji sibê heya êvarê ku ji heya wê tu tiştekî tinecî. Ku ji Xwedê pêv heya wî tiştekî tineyê ji bo xatir ku rizqê zarokê xwe têr bike ya rizqê zarokê xwe temîn bike
dere tibiha evvelber tabi ve tabi dike dve sırmada dve germede ama em dinerin van xulama ji bo xatirê ku mezineyê xwe pêkê xweş bikin wekî dihaq çi dikin xwîna van însanê mezlûm dirjînin. Yani bira gelê me eviya baş bizanbin li kê derê be, li Tirkiye be li kê derê be, kî xulamtî ji Amerîka bike ji xisarê pê fêda ji xisarê pê tiştekî wan nagê millet. Ne way niha em televizyona dibînin ku teqîn çawa çê dibe. Yani bira însanê ê ku dilê wan de rehm hebe, însanê ê ku di pêşê wan de mejî hebe, bira li vê dîmenê baş binerin bêgelo çi fêda wan li vê milletê mezûm çêbû. Yani xwedêgeravî dibe em hatine em ê vê milletê han rizgar bikin, em ê vê milletê han aram bikin. Ka van bûmayan teqin yani kî aram bû, kî rizgar bû, kî pê kêfxweş bû. Em dinerin bes Amerîka kêfa wan hate, Siyonîzm kêfa wan hate û van xulamê ê dinê jî kêfa wan hate. Çünkü ew zanin çi qastî ku xîn bê rijandin ew ê cê wan qewî be. Yani ew vê dibêjin dibe ku millet wextê ku testê wan jevdû qut bibin, wextê ku millet dijminatî bevdû bikin, du tişt çê dibin. Yek cê emperyalîsta qewî dibe ya dudoya cê xulama jî qewî dibe. Yani xulam jî dibên çi qasî mezinê me, serokê me cê wan rehet be û em ê jî cê me de rehet nebin. Lêberiya me çi bikin divê milletê han de hewceyê ku em jî testê xwe bidin hevdû em guhê xwe nedin illeta tefrîqî. Yani em guhê xwe nedin vanê ê ku dubendiyê dikin, vanê ê ku tefrîqat dixin navbêra me, ê ku dibe ev ya mezhebê ya ev e, ê ku dibe ev ya ev e. Em guhê xwe nedin me fesada ger Kurmanc be, ger Ereb be, ger Faris be, ger Şiî be, ger Sunî be. Ki hawaya wî ji Xwedê tale hebe, bawera wî bi Xwedê hebe, bira destê xwe bidin hevdû û ev mîkrobê Amerîka, mîkrobê Siyonîzmê ji nav vê milletê me han dixin. Heta ku testê van însana di xwîna me de be, em vêya baş bizanbin, rehetî ji me re tune ye, biratî ji me re tune ye, aşîtî ji me tune ye. Kêkê Seyfeddîn Arman bi rastî Iraq demek ki dirêj e yani navenda Iraq û wekî din Iraqa din yan jê em dikarin bêjin bûye çend perçe yani qismekî destê Daişê de qismekî PKK wê der xwebcî kiriye bi vê behanê Tirkiye wê der operasyona rast dike. Şuxe navenda Iraq têkiliya wan û Îranê niha hevdûre germe. Demek ki berê parlamentoya Iraqê qararek stend divê leşkerê îşxalker ji erdamederên beyanatek wiha û qararek wiha derket. Ji bo îstixrarê li gor we çi li pêşiya Iraqê heye? Divê mijarê de got em li dawiya Xumeyzênin berî niha eger got werê bîra temaşevana jî wextê hingana got Qasım Süleymanî rehma Xwedê lê bê qetil kirin, Îranê got zê heyfa xwelênin. Heta di wê derê de firok, fûza, roket hinika wê bavêjin. Yani dinya kete heyecanê got wê حربك مازن derkeve li ser vê meselê. Divê me hemen meclîsa Iraqê çikir Qararistan. Got gereka askerê Amerîka derhal ji nav me derkeve. Wana fehm kiribû yani zanîbûn texmîn dikirin du got û Iraq wê bibe cihê şerê xerîba. Yani evê ji derve got ketina nava Iraqê wê şerê xwe vir de dewam bikin wê li vê de li hev xin. Ha ev îro em dimeyîzênin di serê vî îşî de kî heye li Iraqê? Yek jê Amerîkaya, yek jê Îrana. Îro Tirkî müdahil bûya, Tirkî divê ecê têkevme kî Tirkî ro di Kurdistanê de heya asker xistiye. Ji xeyrî vê najîkê ê got dibin vada fealiyetê dikin hena. Mesela IŞİD heya. Mesela PKK heye. Mesela çi hene? Mesela îro ji Yezîdiya hinek saz örgüt xistina holê her yek bi yekî re dêw distenê.
ev jî dê famkirin got îro Iraq we bi cihê şerê xerîb e. Yani ne şerê milletê Iraqê, ne şerê xelasiya milletê Iraqê, ne şerê xelasiya milletê Arab û Kurd e, ne şerê xelaskirina Şii û Sunniye. Belkî dûrta şerê menfaetê heye. Yani îro sîleh û çekê gotxina Iraqê, sazî û örgütê gotxina Iraqê, organizasyonê got Iraqê de çê dikin, yek ji wan jî kê nebide vê milletê Iraqê. Dîqet bikin orduya Iraqê heye. Leşkerê Iraqê heye, Kurdistana Iraqê heye. Yani her keskî hikûmeta we heye, meclîsa we heye, parlamentê we heye, îro îdara xwe dikin. Ama tiştê ku ji wara siqintî çi ye? Siqintiya ev e. Nikarin mal û milkê xwe, petrola xwe bi serbestî bifroşin, nikarin serbestî hereket bikin, illa ambargo datên ser we, illa riyê wan dikirin, riyê ku ev însan werin ser xwe piştî herba Korfezê û heta niha tehrîbata got çi bê di Iraqê de got ev nabe îmarkirin, got ev millet ji vê nexweşiyê xelas bê, ji vê siqintiyê xelas bê, riyê got tên duê derbas bin tevdîro tên girtin. Ji bo wilo ev parlamentoya Iraqê got ev qerara hastandiya gotî bera Amerîka derkeve, ji bo xatirê texmîna vê îşît kirin kî got îro çê dibe. Hûn dîqet bikin, berî niha ji Sûrî çi bû? Hinek YPG hatin pêşmergera şer kirin. Yani tiş Sûrî tê pêşmergera şerê çi dike? Îro Tirkî dibêje ki ez ê Aliyê Kurdistanê Şingalê ez ê paqij kim, ji vê de zerar ji min re tê. Ew jî ji bo xwe diçe wê derê. Tabii divir de yani ev xebatê got divir de çê bibin, ev şerê got divir de çê dibe, tev jî kê çi dike? Zerarê dide istiqrara Iraqê, zerarê dê milletê Iraqê, zerarê dê milletê Kurd, milletê Arab, milletê Şii Sunî qismê Müslümana zerarê divir didine. Heta got Amerîka dûr debe ki heta got Amerîka dûr debe, ji roja got Amerîka ketî heta niha millet li Saddam Hüseyin poşman bûye. Yani îro ew însanê got sîleh li Saddam kişandin, ew însanê got şerît xistin sukura û îna dalaqandin, dibêjin ki got Saddam li vir ba çêtir bû ji me re ji Amerîka. Îro ev tiştê em karin ji bo Libya jî eyniye. Îro xelk dibêjin ew zalimê Qedafî zulma gokiriye, xelk lê poşman bûye, dibêjin ki ev gulamê ve Ewropiya û Amerîkaya got ser me de nav me de vê tehrîbatê nam me dikin, bera nebin ama bera dîsanekê kî heba? Qedafî heba. Yani ew tişê got bihar maalesef bu çêle, bu fırtona ve îro menfaetê Amerîka û hevalê Amerîka istiqrara Iraqê xera dikin. Gereka çi bê? Madem ki demokrasiye dibêjin, madem ki demokrasî qibla ve însanaya, dibêjin me demokrasî bêne ve dewleta, ji bo xatirê lo vî milletî sêçimê kiriya, hilbijartinê kiriya ve çi qerarek standiye, gotiye gereka Amerîka ji erda me derkeve. Madem ki heger got Amerîka bi rastî got bêjin kî darawek mezin li dinyayê dikin, demokrata berderkeve. Ve milletê wê qerar standiye. Heger got ji bo milletê Iraqê dixwazin hurriyet û azadî û pêşketin dixwazin, ji bo wilo hatin ketin Iraqê, îro Saddam nîna, rejima Saddam nîna, millet xwe îdare dike. Wê ev millet bêbesa derkevin. O halde derkevin. Divir de dijminatiya milletê Iraqê heye, dostaniya milletê Iraqê tune ye. Bi rastî ev guherîna serokatiya Amerîka jî demekî di rojeva dinyayê de makekê Seyfeddîn Gündüz wiha bi kurtayî li gor polîtîkaya çawa li pêşiya Joe Biden heye lewra hilbijartinên Amerîka dema pêvajoya hilbijartinê de di ser dijminantiya em bêjin İslamê, Tirkiye û hinek ev pirsgirêkê ku zêdetir li qamoya xwe li raya giştiyê hundirê xwe û ji bo Siyonîstan memnûn bikin di ser vê de zimanekî îstihmal dikin. Lêbelê tiştî ku têne serê ew jî dizanin ku em bêjin mütefîkiya wek Tirkiye yan jî em bêjin ew têkiliya wanî bi hinek dewletên rojhilat re ne ew tiştê ku beriya
هەلبژارتنێ دەبێژن لە گۆرە پۆلیتیکایەکە چەوا لە پێش جۆ بایدن هەیە بکورتایی يعني وقتی ترامپ سیاستا خو به اشکره دکر يعني دوستو دشمنتیا خو به اشکره دکر لی جو بایدن جبو خاطره که امریکا دا دولت د کوردیه پر اپراسیون کور کریه جذبن درین دولت جو بایدن جورته وقتی جورته يعني پر اجاته خو پر سیاسته خو او بخاینتی بکه بله يعني اوی جدر و تشکی بجه لدبریده و چنیدن بکه ابيك يادو دايا شتيك تو خيا كرن ناب امريكا دا ويجنجي تشيبه يعني وكيك علي كاري رايدار ترامب وتشتي قبولناكن او ناب امريكا دا جنجي وي درخن عندك رابور ما ايرو خانده امريكا جبو خاطر افغانجاشا ناب خدا بتفسينه وبري قال خو بدا جاكيدني ويشبك وي سياسه وها باجو كملتي وان ددبدا يعني بريوان دربه اوی بچه ممکن به اوی işte اوی خو بدن خلاصکاره işte گله مظلوم ام بجن ناوندا اسلام yani ویجه لته خورها بجن وای بجن ام وای الویدره گنگشی هي حرب هي بهبكتنه işte سرکیون ظالمن زور دستن وای ام هر ما خلاص بکن و ام خلاصکاری دنیایینه yani siyasetteki cesedi Amerika siyasetteki vahada jote yani çava çu Vietnam'e bomba psarvanda bari بحذارة بكي بس حذاري كان كشت جو جلفها جو أدرم خلاص كاري وانم هاد 10 سال 20 سال شون ده هاد ديتن كو أمريكا شيء وده خراب كه الصومالي الأفغانستان وقت تبي دنياك أمريكا جبو خاطر كو نفس سياستا خو آرامي تيخيه من تيخو بريوان ج فتنا هندر داخل بريوان بده دربه وش بكه و سیاستکی خراب دناب ولاتی می مسلمان بخصوص اوی چه بکه او جهیه لپیشیا بیدانجی ارشتا جهیه ام کتفی ببیجن چین جهیه براستی چین جی لهمبر امریکا سری خورا که سیاستا خواه با ابوریا خواه با گنگشا خواه ده به هتشتی خواه چین جی ایدی با امریکا نقاشه ده که امریکا وقتی خویا سانکی اوی بر روسیا را وی تکف تکیلیه کی با آلیه کی لبله دناب علامه اسلام ده و فتنه درخه و بچینه جی حربکی بداوی بکه و هاتی خویا کرن شو حربکه بتركيد بين سوق سواش يعني بالفعل بسلاح حربكي دناوان ده درباست به يعني جي موساد زانن امجوي در باسی مثلا مسجد الاقصا بن دیسکی که سیفدین گندسون گوتنا خو بدومینن دنا وی هفته ده مج آژانسان خوند و هنک ویدیو درکتن راسته حقیقت او غازی و قیرین کج خلق فلسطین درته چتیاز تروری لوی در خباتین کولانی دکن بن مسجد الاقصا دکولن هایا وجه هبه ای عالم اسلامی او غازی نه غازیم والانه اوی هات فهمه ون چی آگاهی و هنر سروی مسئله چند دقیقی سروی مسئله اون خبر بدن دور از دوره بدم که سیفالدین اغرمان yani براستی ام ببینن چه دمه اسرائیل ایریشی خو و فعالیت خو خراب لسر علامه اسلامی چه دکه ام بيزانن د علامه اسلامي ده گنگشي هي خوين هي حرب هي ايروجي ام دنرن لبعضاي بمنطقه لسوريا گنگشيك هي تمام عالم اسلامي بهر چون چدبه عيسى يجي جبر رودگره چدکه بنه مسجد الاقصى دکوله بناويچه بناوي دبك ازي مسجد işte مزگفتا سليمان مابت سليمان ببینم و از وی داره شاب که مابدا خویا اصلی yani ve nave او درید کوله بله مقابل انظانه که ویدات سکی تنیه yani او در دیوان او که وی بکولن و وی مسجد افضل خرابه به او بیمنه وی لمابدا خود گریان وی ادی خرابو که امه چه بکن که امه جنو و او داره گشی بکولن باویجن امه چکنو آوا بکن tabi اویا پیواوانه yani ربی عالم جمد بجه تو دمی İsrail o evakwan rüye pever hastiye nabejin.
yani her tem ew derevkarin, ew fîtnekarin, ew hîlekarin. Vanî insana çi demê ku tiştekî bibêjin, em bizamin li pey peyva wan ya herb heye, ya fîtne heye, ya bihevketin heye. İza lazım e wextek van insana devê xwe vekirin, heşa cemaatê dibe wextê küçük awtê dirake darê xwe. Vana wiha ne. Çi demê ku vana devê xwe vekirin, hewceya alama İslamê rakin darê xwe û êdişî ser vana bikin. Yani evana ji çi rûyê xwe digirin, vana ji belabûna xwe rûyê xwe digirin. Yani em belabûne, em bihevketine, îro em berê tîrê xwe em didin hevdû, em birayê xwe rexne dikin, em birayê xwe dikujin. Her çî em berê xwe din birayê xwe, ew jî çi dikin, ew jî nerin ku berê tîrê ku li Amerîka bin, berê tîrê ku li İsraîl bin, berê wan tîra medaya xwe ew jî ji vê rû dibînin çi dikin, işte bahane digerin, dibe way em ê vê derê bikorin, em ê mabeta Süleyman derxin, em ê pê çina bikin, vê hawayê ji xwe re rê dibînin. Yani bira alama İslamê ji vê şerma xelas bibe. Yani pêşveçûna İsraîl li ser îxtilafê me ye, pêşveçûna Amerîka li ser bihevketina me ye, li ser xwîna me ye. Yani em xwîna hevdû dirjînin. Em tîrê xwe davijin hevdû û em ew jî pêş vedirin, ew jî cêwan rihet dibe, cêwan qewî dibe. Belê. Kêkê Seyfeddîn Arman, ev mesela Mescidül Aksayê em ku serê xeber didin lê ev meseleyeke bi tenê li dor Mescidül Aksayê nîne ji xwe çeteya terorî pirê axa Filîstîn îşxal kiriye û li wê der her ro em dikarin bêjin êrişê xwe ku xelkê Filîstîn qetil dike didomîne. Desteka ku û piştgiriya ku ji Amerîka distîne, ji Ewropa distîne. Li hêladin Tirkiye jî wek çend dewletên din piştgiriyekî ji bo xelkê Filîstîn dikin lê ev ya li gor min bi dev dimîne. Rêyeke çawa heye li pêş vê meselê li gor we? Bi rastî ev mesela Tirkiye û mesela İsraîl heta got yek vêna ji hevdû venekê, yek ji vê Tirkiye û İsraîl ji hevdû xelas nebin, em nikarin bêjin bê wala Tirkiye ji İsraîlê halo cephestandiya vê halo bike. Yani îro berî niha bi çendekî İsraîl beyanatek da got çi? Got wextê got Tirkiye bixwaze bi me re têkeliyê xwe rast bike, gereka çi bike? Gereka îxwana ji Stenbolê derxe. Heta niha Filîstînlî bûn. Heta niha Filîstînlî bû îro destê xwavêtê îxwana jî. Em li vê dimeyîzênin, yani ev siyaseta got tê meşandin ne ji İsraîl tenê derdikeve. Amerîka ji cîkî beyanata dide ev Dewletê Ereba Birleşik Arap Emirlikleri, Mısır, ez ji we re bêjim, yani İsraîl em bêjin ev te bi hev re bi devekî hereket dikin. Heta di vê dema talî de Fransa tê de heye, Yunan ketiye. Yani îro li hawirdorê erda Filîstîn belê belkî dora Tirkî ew dibêjin dora me dipêçin li bûna yek li hember me yekbûneka xwe çêkirina îtîfaqa xwe çêkirina dixwazin me hepis bikin di Anadolê de feqet hûn dîqat bikin dora erda Musulman di serî de jî Filîstîn û Suûdî Erebîstan, yani Mekke, Medîne jî kêtê çêkirin dora tê pêçandin. Yani îro ev îşgala got tê kirin û ev beyanatê got tên kirin bi hevdû re tev bizanebûnin. Şêra wenekê yeka. Ha Tirkiye wextê got bixwaze îro İsraîl qarşî Tirkiye qure bûye. Binerin di nav dîroka İsraîl de ê got pêşî erd îmkan dana İsraîl zamanê Osmanlî de. Peyvê re çi bûye? Peyvê re ê got dewleta İsraîl nas kiriye dewleta Tirkiye. Gereka Tirkiye zamanekî nêzik de ew naskirina dewleta Siyonîstî îptal bike. Yani pêşî ji vê dest pê bike.
Çünkü İro Siyonist sadece ne be Arabara bir devleti Arabi hinek Arabra ve işit ki Mısır'ı ve Birleşik Arap Emirlikleri vesaire. İro bir Yunan radike, İro Fransa radike, be Amerika şu seri hatta peşidike. Bu hatırlıyor Türkiye gerek peşi siyaset akış lehember İsrail rast ki. Yani em vê fehm dikin ew dewletên ku bi Türkiye re singa hevdane İsrail kêleka wan e. Musa fehm kir. İsrail herdem kêlekawaya. Ve İsrail dikkat bakın. İsrail îro ji berê bihtir dişteğlê. Ji berê bihtir quraya zamanê ji berê bihtir diriştira. Dikkat bakın hatta dot Azerbaycanê de jî bû. İro de Azerbaycanê de jî hember Tirkiye dixebite. Xwazê lingê de jî bişamtêne. Rusya ra hareket ki. Ermenistan iyice hareket ki. Yani yardıma alikariya go Türkiye ji Filistin ra bike işgala arda ve go ve biseknene gereka peşi Türkiye hember İsrail siyaseta xuni der rast bike kararına jnu bide evna yek jya yad ji ki Türkiye îro malume veya bitene maya yani ev çand sal devleti Avrupa, Amerika, İsrail, Siyonist çok xwestina Tirkiye bi cihaniya ama ev çand sala Tirkiye siyaseta xuni derva zıddı devana hareket dike ji bo lojike gereka ji aliye çekdariye ve gereka ji aliye aboriye ve siyasiye ve çitkin îro cephel Tirkiye hatiye standın ve dixwazin Tirkiye bi tenê bimînin pêş de inşallah govê behs kirin aborî jî ke divê meselê de girêdahiya ew jî hayê divê meseleya ha İsrail îro İsrail xebatê xwe dixwaze çi bike dixwaze go ew arda Filistînê gav bi gav îşgal bike kî dike heta niha wilo dewam kiriya îro bin Mescidul Aqsa dikolê ew kolana wê nake ji bo xatirê go zamanekî ew mescid xerab be wextê go Mescidul Aqsa xerab be eserê musulmana go musulman ji bo mücadela xwe dikin ji bo wê nake îro têkeliyê xwe dikin wextê ew eser ji holê rabe û ew dibêjin wê yekbûna musulmana jî rabe. Sembol wê nemîne li ortê. Sembol wê nemîne yani îro çi ye sembola İbrahim aleyhisselama, sembola Musa aleyhisselama, sembola Hazreti Ömer'e Hazreti Ömer Mescidul Aqsa çekiriya yani fetih kiriya. Sembola işte bejim yani jmara Salahaddin Eyyubi îro ji aliye Kurda ve sembola ka jmara jiya. Yani îro eker Osmanlı bejin, Türk bejin bewala ev Mescidul Aqsa me muhafaza kiriya em bekçi bun medbera emek daya ha ama ego cara dua ew fetih kiriya ki Salahaddin Eyyubiya hak ve hukuki tamamı Müslümana devir de wextê go İsrail ve xebatet ki diparçıqene îro Müslüman gereka vî işî li hêviya milletê Filistîn nehêrin. Milletê Filistîn di wê derê de semboleka. Milletê Filistîn, yardıma milletê Filistîn sembola aslın yardım amazın, alikari amazın ji Mescidul Aqsa'ya tamamı Müslümanlar ya îro ev mesele ne mesela Tirkiye tenêya got Tirkiye bêzê yardım edikim bera bike, gerek bike gorava ya ama ev devletê Müslümana êdî jî ki gereka destê xwe bidine hevdû ve meselede. Hususen divê zamanê talî da go pêşkeşiya Sunniya îro Tirkiye dimeşêne û ehlê Şia go İrana ev her do devlet hususen gereka destê xwe bidine hevdû welatê Müslümana de ji bo xatirê Siyonîst lingê xwe hewzê de babêjin. Belê kêkê Seyfeddîn servê mijarê gotinên weman em derbasî mesela aşîkirînê bibin. Servê em kêkê Seyfeddîn gündüz ez pirsim mamosteyê xeberdaniyê we mabin hûn jî bixedînin kerem kin. Yani em vê bêjin we behsa bîdin kir ew ez malûma wextê hate ser kursî ji xênî vê meselê dixwazim îzahat bikim. Wextê got Trump hat ser kursî ev soz ji millet re da malûma li Amerîka 6 milyon însan bêsigorta ye. Yani ji tendurustiya xwe nikare
çare nabine imkanı yutnana sıkıntıya ve hana insanı bekhani hana Trump çıgot Obama vakti hat ser kursi goze be para aze ve sigorta bka ve kazanç kır Trump goçe go aze ve kanunu batal bkım zengina Trump anisari bilhusus Yahudiya Biden hat وقتی گو بیدن هات اب قرگاشونا گول امریکا چه بو نه یک سازیا نه ارگوت نه گو هاتنا با هبدو و امریکا گو امریکا لحف که شر چه به تبلی هب چه به بلکی ابنا لیدانه که لسر پرایا ایرو ایگو ترامپ ابطال کرنا بیدن جسره صدی 28 بزه زمه benim ser cirme yani vergiye zengin u fakir dvede da çıtkın lehem berhavdu mücadele etkin ev mücadele nava Amerika'da ne mücadele ka siyasiya mücadele ka maddiya em ve cizanın Amerika devlete ka emperyalista kapitalista dine ve na pereya وقتی گو اف حالو دوام بکه مجادله دور درکوی ویش بو پرا درکوی ام ویش که خوازن بینن روژوی بله که Seyfeddin Gündüz mesela İsrail کو bin Mescidül Aksa'yı dukole serviye mijare ma haberdanên we yani براستی برای Seyfeddin Avurman خداجه به چته گوت yani دیسا ام تخوازن وی ببیجن yani siyaseta akırış em devce bertin o em tseho bedin hevdu yani çi demi em liberatiye em şabun em muwanaskir me tseho da hevdu ve çağevi aşti tekev nabirame ve serime belin bebe ve rabime ji razı bebe o ve dünya ji be aramiya me be rahatiya me ve dünya ji tekev aramiye yani aramiya dünyayı cennete dünyayı nav müftavi de nav Müslüman diye. Şimdi bir em Müslüman em bunyak ev dünya rahat bebe endre bavri dene. Bele. Ki Seyfeddin Gündüz hunji xabatkare ki tenduristi sıhhatine sere sale ki tamam dünyayı dibin bandoru tesira nexweşîna koronavirüs براستی جبو پیشروژه جبو امبیجن 10 ساله دن 100 ساله دن تحصیلی کی مزن هشت عمر مدا د وان ساله کو امتدا دجین ساله 2020 2021 yani دیروک به نخوشینه هات نویساندن تمام دنیای پشتی mücadeleye که درش mesela aşikirine şu heviye ki bu jbo peşketina ve nexweşînê ew münaqşe di ser aşiyê de em aşî bibin nevin aşî çixa ewlehiye ew ya qismekî li gor min qediya yani pirê insana êdî vê qebûl kir ku aşîkirin ji bo vê nexweşînê çara û çareseriya herî mezin e. Hûn aşî bûn yan na? Bi rastiya daşî nebûn. Hûn nebûne. Hûn li vê yöntemê, li vê sistemê çawa dinhêrin a aşîkirina Tirkiye? Hûn jî di navê de ne? Yani jî hûn çima aşî nebûn bi xwestina xwe? Yani em ewil vê bêjin 3 milyon doz vê hatiye Tirkiye. Hatta milyon u kadar 1000 doz hatiye çekirin. Evet. Yani milyon u nesri van mayı. Tabii ve kısmeki naha itana bekhistin. Kısmeki 28 şunda kutçe bu evde khne. Evet. Yani evde ve manek ve milyon ev insan ve aşile van bekirin. Beli Erdoğan go hatta ve haftiya davya ve haftiye 10 milyon edin jil gor henek agahyan haberan. Yani hali hazır deri em naqla bu bini birafa إلى ورا قدر مهكي بدوركت يعني هاتنا ويقول إشاء تحقيقته يعني أري سياسة وهاد بيجي لهولي دا تشندن هنه جبوتشي ما أشينا كر براستي مج بروفيسور كي برسي يعني دكتور كي نابدا ما جو خجة
yani ve aşi evleyip dibe nabe tüdbe çe go insana ki küteke ve nav bahri yani dar teketi evi xuldare bilafine ku mar teketi evi xulmare bilafine ama çe be şeve xole bilafine yani birasti ve işte gote yani evlipe tneyi vakide çıkit semetneyi بله yani ama bejin jivape her kaçet semede çıkit neyi yani aşı eri aşı khatiye avul ve işe tendürüstiyet şoğlun lovante çekirin belki işte lazım ev yani işte çebe evcek van işe tendürüstiyet dikin lütfen bir istimal kırın ya da doya ek amrevan jino sali berjortur ya ek nakşivan gran hande luan dikin esasya kine esya ek lcamwanın yani mebin دمالك هيك حشتي بين شيء نوصل لي هي وقري ولدنره في كشكا ولدنره لباناجي اشي تكرن اساسا وانا اك ya ihtiyarın yaşı bakıma videne luvandnerin luvand te çekirin. Yani belki evden önce te çekirin tişeki insaniyeci o tişeki ereniyeci hoşeci ne kadar rahmet le iro emveçte dibinen yani ev aşi jibo ev nexweşiyahan çuqasi بسر دکه و ملت هم باش دکه او جی نخویایه جسدی صد نخویایه هناك جاد بين جسدي حشتي وحشت جسدي حشتي شيست وحشت دبي باش بنوي هي اما دبي جسدي سيوانا نخويايه كتاليوچيه من ارجي هي ام كارفيتشي بيجن اك اشي دبن مثلا اول فايت صاحب انسان رحمت كرن عمري بي 3 سال بو عمري 5 سال بو يكجي تشكي وهابو yani devlet van insana gelo ave tehe çi mertebe yani ave beje ve insana vay min aşili kız ve insana rahmet kir gelo ave tazminata vi biçavi bidire ave biçavi vi takavud bikin ave malbata vi biçavi çigire bide ve çaji ne xuyayi yani ere aşı vanes vakt naha dimen te xuya kirin siyaset medarı me وزیر ما آشیه رو خواهد خن جبو خاطر که ملت به باور ببن وای işte آشیه هاتی وای عملی خنی و تسکی بمن نای اویات تسکی خوشه لبله yani که ماسی جی جملت رنا بجنا her tüm bu ali başbuni ve dikşinin her tüm de be vay evud kın misalen vay milyonu 30,000 yani insan aşık kırın evvek de gote ve 10 milyon dinci var ve 10 milyona ve nabrat 10 roja pazar roja insan akın vate gotun مخابن اوه مکتب کنگی ببن اوه کارساز کنگی ببن اوه فابریکه کنگی ببن اوه پیاسه کنگی ببن yani ve millet kengi tek ve kolanı xwe huşi xwe karı xwe evye ne xuyaye bu xatık evye ne xuyaye şimdi de soru şekli binin yani bek bana hüm pe bavar ki ev aşiv ihar rahat bike ve hünne binin hün insan akın ve çağı takvime gittik peş insana بمنر أبايا ما دهروشون ده أو أشي بقى ده كي هي ما أشوان واخن دهروشون ده إيدي هنا الكاري خوابن إيش خوابن. ماني. يعني بهم بباورن أب أشي يصير حدك يعني ها. ما خوابن أبدان صاكي أو جي بينا باورن. بله يعني محقق هنا كي أمبيجن تثبيتين كو تثبيت كرنا وان زحمة هنا البيش مال بيش حكومتش خو إدارة دستيوان دايه. Yani ev sistema aşikirine ko sero komarji xwe aşikir wezîr û hinek serokên partiya kesên ku li pêş milletê xwe aşikirin yani ev sistema û pêvajoya ku niha îdara Tirkiyeyê dajo bi rastî tê qiyaskirin li ber hinek dewletên din سرکفتنه که تیدا خویاد که کسی فدین آرمان و کی دداخ وقتی مهیج نابریره پر مسئله که کو ام دریج بکن نینه براستی و اینجی چند گوتنات خوازن سر مسئله خبر بدن براستی مسئله که علمیه جالیه علمی و ام نکارن تشتکی بیشن بله çünkü ام نه uzmanıyne ama ام کارن و بیشن ev aşiyana ki seri avulda ve mikrobe nakuje yani şhole rana ki ne dermana بله بله sadece çitke ki muhafazat ki jbergon ki muhafazat ki jbergon ne dermana disaji ki gona çare beji
هەنێک ji bo xatirê got ev însanê bêçare got birayê me got ev ê ser emrya 65 salî ev ê got nexweş ixtiyar nexweşîn wadî hene ji wara ev ê polîs doktor wesaire ev ê got nêzîkî nexweşa jîkê û di civakê de di hereketê de ne riskê de ne riskê de baş e û di dozê bên kirin li serê 28 roja yek dî ji wê li wa bêxistin ji bo xatirê netîce bistênê û li gora gotê gotîşkê serê sedî not û yek dibe fêda wê ne fêdê jê distênin yanî fêdê jê distên tabii ê got bibêjî însan got bêm nabin jî ev jî serbestin bi zorê heta ne qanûneka bi zorê zordestî tune divê nakê de em hêvîdarin got piştî vê aşiyanekê millet nefesekê bistêne senik serbestî çê bibin divê ji xatirê wilo ez baş dibînin şexsan li gora dewletê Ewropa wa jî yanî xweş diçe belê dema navberê hat piştî navberê inşallah em ê dest bi mesela îxtisadê bikin belkî wextê me bimîne ev mesela hilbijartina pêşwext jî êdî wekî ku di raya giştî de wisa tê xeberdan belê îdara hikûmetê vêya red dikin lê belê muxalefet hilbijartin dixwaze em servê jî wextê me bimîne em ê xeber bidin temaşevanên êje dema navberê hat piştî navberê inşallah em dîsa dewam bikin. Rojeva civakê didome temaşevanên hêja dema ewil me behsa mijarên êrişên li Bexdayê guherîna serokatiya Emerîqa kolana bin Mescidil Aqsayê û mesela aşîkirînê kir. Em li ser mijara îxtisada Tirkiye ev car xeber didin kêkê Seyfeddîn Ağırman û Seyfeddîn Gündüz mêvanên me ne her du mêvanên me jî di ser ekranê de beşdarî bernama me dibin. Kêkê Seyfeddîn Gündüz dor li we mabû mesela îxtisadê bi rastî rojeva milletê sereke ev e yani her çiqas aşî bê xeberdan yan jî guhertina serokatiya Emerîqa bê xeberdan yan jî siyasetê de hilbijartineke pêşwext di ekranan de bê xeberdan jî dema em derên kolanan em derên bazaran millet derdê bihabûna tiştan dibêje li ser zaman xeber dide li gor we niha îxtisad çiwatê îdare kirin ev bihabûna tiştan li ser çi ye yani îdare dibe ev hinek spekülasyon hene hinek kesên ku fırsetê dixwazin ji vê pêvajoyê derxin û bihaya zêde dikin hêk çû 3 milyonî em bêjin rûn çû nêzî 5 litre ku em bêjin çû 7-8 milyonî evan rakamên astronomîk ê wiha fewqelade ku zêde bûn hinek tiştatî nebîra meriv hûn çawa dixwînin vê pêvajoyê yani Süleyman Demirel pevkî wî wiha hebû dibe ev qoşxana serokat xwe jêr yani bi rastî qoşxana em dibin cê ku xwarinê tê çêkirin watê ku beroş diçe nebe millet zikî wê têr nebe yani wekte gote millet li aşiyê li siyasetê nanihêre millet zikî xwe dinêr heta niha rast e beriya vê hinkî feqîrî hebû li ji özel pêr ve hinkî millet berxwe dît yani îdî millet di sofreyê xwe de du çeşît sê çeşît xwarinê dîtin yani berê jî wextê ku karkê mewanqa dikirin rebena rojê canekî zikê xwe têr dikirin ew jî bi çawa wê li berê millet îdî elmî ye hinekê tiştê bi berfire yani elmîyek çend çeşîtan nan bixwe vê elmîne elmîne ku me hê çend cara goşt bixwin piştî ku millet elmî ye wextê ku li gor 30 sal berê em bînin ber her du millet niha aboriya pir di pêş ve lê anaka wekte gote hêk qoliya wî çiye 30 hezarî û rûn jî bi rastî niha 85 hezar e yani ne wekte got heftê 85 hezar ye
Deverde hükümet yani bira evya baş bizan be peyva Süleyman Demirel yani iroji derbast be yani vakti ku millet beroşa xwe nikar be têr bike nikar be zikê xwe têr bike nikar be ew fîkê xwe xwana xwe têr ber xwe ew serî li ber rake. Yani hükümet bir siyaseten dibe vay ji derve hinekê müdahalê me dikin işte di hinekê mihrak di nehindrê me devan ça dikin lê millet jî vê dibîne hükümet ji qurretiya xwe jî kêm nabe. Yani cîkî millet birçî ye cîkî millet xweşxane xwe tê nake ama li alî dinê wezeretê devletê hikûmeta devletê kurumê devletê tu dinêrî ji qurretiya xwe ji îsrafa xwe kêm nabin. Yani millet vê tiştê dîn ber çavê xwe. İja gerek hükümet vê tişan çi bike Divrada hûn çi rexne dikin kekê Seyfeddîn hûn behsa îsrafê dikin? Yani hükümet pir îsrafê dike. İsraf tamam. Millet jî vê dibîne. Millet vê dibîne. Yani hükümet jî hewil gerek îsrafê kêm bike. Yani gerek îsraf de jê berde. Ya dudaya çavê millet bi rastî li daketina faîzê bû. Ama banka navendê çikir got ez polîtik feyda xwe ji sedî hevde ez danaxim jîr. Yani ki jî hêviya millet di ver de hebû ku wê faîz dakeve jêr çi demî ku faîz dadkeve jêr serbejêr dibe êdî karsat çi dikin karsat ji bankê pere dikişînin pê îşê xwe dikin pê fabrîqê xwe didin şixwelandin pê îşê xwe didin şixwelandin ê ku faîz bilin be ne millet kare xaniyê xwe firoşe ne millet kare di fabrîqê de îş bike. Yani êdî her tişt bûye li ser bankê tê gerandin. Ê wextê ku faîz bilin be millet nikare îşê xwe jî biqulbîne. Yani hewce hükümet devir de bandorakî li ser banka navendê bike ku faîz daxe jêr ku millet berxwe bibîne. Bi rastî divir da ez vê bêjim ser xeberdana we daxistin û derxistina faîzê divê meriv xeber nede ji xwe. Ev sîstema faîzê lazim e çareserekî jê re çê bibe. Lewra yani niha cêk em tê de ne faîz yani. Bele. Vê çêk dibêjî ancak cêkê dûr veye, cêk paş veye. Çima yani îro em di nav gola faîzê de ne. Heta ku em ji nav gola faîzê dekevin bi çi ecêbê mi dekevin gelo. Yani em ê îro dekevin 10 sal şûne dekevin 20 sal şûne dekevin em nizanin. Ama cêk îro em tê de ne. Rewşek îro em tê de ne ev di nav faîzê de ne. Yani ancak em hêvîdarin ku hikûmet faîzê daxe da ku millet îş bike. Ama îro hikûmet dibe ki zikê min têre bankê de perê me hene way ez maşê min mirî xwe didim way ez îsrafa xwe jî dikim elkêfa xwe jî dinerim êdî zikê min tê be îşem ê feqîlatin heye. Yani hikûmet di vê siyasetê da jî hinkê jî ev tê rexnekirin ama haya millet ji hikûmetê heye ku îsrafê dike ku li ser bertîlê xwe li ser curê xwe li ser vergiyê xwe kêm nabe yani hükümet millet jî vê tiştê ew ê cêbêje bes yani. Roja be ew ê bêje bes yani. Em mesela iktisada Türkiye xeber didin birayên me di rejiyê de qajêya me bin ekranê em biguherînin ew der rewşa iktisadê em xeber didin. Keke Seyfeddîn Ağırman ون اف mücadeleya bi em bêjin iktisadê re çawa dibînin ya îdara Türkiye yani tedbîrên ku wê bêne stendin li gor we wê çi bin lewra hikûmet li ser reforman niha hinek xebatan dike tedbîrên ku wê bibe çareserî ji vê pêveçûnê re hene di cêva hikûmetê de yan ji bo ku hinek asayî têkeve nav em bêjin raya giştî vê polîtîkayê da jî. Bi rastî ev nexweşiya îktisada Tirkî tê de ji xwe sebeb faîz e. Ew jî sîstema kûlo ye wextê ku dewlet faîzê zêde dike ev maldar ev kesê ku ji faîzê ji pera qazanc dikin perê xwe dixin bankê Tirkî neqil dikin dikine çi dikine yani dolar vesaire euro نقلت بانكات كن بشكل يعني فايزة ويدخل
وقتی گو دولت فایز دارده فایز داد خیلی و فایز ایرانه که کی نکرده که حالا حاضرده دبیزه راکم هنه کی رات که پید لیزه اف پری خودک شنن جرد بیشن پری گرم sıcak para بله ha وقتی گو ایرو اف پری tek şandırış piyası haliyle çid be ev nexweşiya ha terkeve xole yani ev sistema گو ایرو اقتصادا ترکی دمشنه لسر فایزه ya دانستان فایزه افجی که دبی سببه گو اف نخوشی درد کبن اف تشی گو حکومت آنینا روژوه گو گوتنمی هنک رفورما بکن رفورم دادی و رفورم اقتصادی yani adli ve ekonomik reform جوارتی گوتن tam net حولدن هنکجی اما تشی گو تی فهمه اون یک جد بیشن کی دادی دبی امی arabulucu yani ev عدلی سیستمای da گمبکن یک شد بی yani دیتنا ناو هفته arabuluculuk یک جه و یک جه mesela محکمه اساسیه یه دادی یک جه که حاکم و savcı yani tayin evana, avetna evana ve çağçıbı uyajı icra iflasa. O yek jeji ki ev insana god hapsa dana god bejin ame zamana ki direj be mahkemet hapsa da deminin o dosya evana hüküm nasın duhule da deminin bir şekilde çınuten devam dike ki misala vena Avrupa karar davu İro Türkiye serveda zafsekini tahkik dadi reforme dadi de va serka dibêjin ama ji aliyê iktisadê ve yek jê dibêjin tasarruf yani em ê tasarruf gerek çêbibe malume veya Türkiye İro ji serê sadî 15 gelirê wêne diçine îsrafê. Diçe îsrafê. Ev nake yani li gora vê nake dibe rojê 6 milyonan çê çopê. 6 milyonan çê çopê. Ev hesab li bawa. Yani her sal 214 milyar para israf dibe. Yek jê dibe jê me tasarruf bikin. Tamam tasarruf başa wextê govna bêkirin. Ama yadî jî mesela demê sermaye yani perê derva em ê bikişên hindiro. Ev çawa çê dibe? Dibe di vê wextê vîrusa korona da dünyayê da iktisad mesele iktisadî da pere di cîna da sekinîne hinek evê maldar evê îşa dikin sermayedar perê xwe sekinandine acaba ev pere em li kudê razênin em li kudê bişoğlênin dewlet dibêje ki va pere em ê bikişênin baxwe yani em ê bikişênin Tirkî wextê ev pere ev sermaye têkevê Tirkî ev ji di Tirkî de bibe wê çawa çêbe wê ev mesele ji holê rabe şoğlek jê jî ser vê yani reform ji vê dibêjin û reformê jî ki yani dîqat bikin ev sermaye îro ev dewletê gov ev di wê wextê pandemiyê de malûme we gelek cihê îşa sekinîne însan sekinîne însan hereket saha wînakê tang bûye temamê dewleta îro divê mesele iktisadê de problemê wanakê hene meselê wanakê hene îce Tirkî divanekê de dibêje reforma bike wextê got vî şîlê reforma bike ev reform jî dibe salekê de yani pey derpey wê werin meclisê meclis vê vanakê wê çipkê wê têxine pratîkê wê têxine holê wê bi çi şeklî çêbin ev qararê bidin rastî em vê niha em nizanin ama em vê zanin
ام ویزانن ایرو دولتی گو بهن به پیشت کردن یعنی هندکی پیش کتن و پیشت کردن جوانا تی گوتن gelişmekte olan veya az gelişmiş olan ülkeler dva devleti hanakeda vakti go xıznava deyndar dibe ve deyndar dibin u hem ber vi deyni xuni derva hinek tedbir disayın ve tedbiri xuşi ki bicinayenin veya cinagrin pereva lehem ber peredi be kıymet dibe iro peri Türkiye çıkaz bejin peremel bi kıymet dibe pereva belki ligora peri Arjantin kıymet bu be belki ligora peri لپره دولتنا وکوای افریقا قیمت بوده اما لگورا پره ایرو دلار و یورو به قیمت دبه ها ابجی که دبه سببه گو بهای چه دبه ایرو ملت ücreta kem asgari ücret yani ücreta kem go belli kirin böyle hemen çıkırın hemen zam kirin avetin serçi yani ju petrole u ju mamule petrole bigre hatta binan tamamıyla o Türkiye diyecek diyeceksin abi delaliye felaket etkin yani felaket delalleri diyecek ve iyi sadece zuaya iyi sadece ki zuaya ve zat kim var ve av kim be vesaire bir şekilde hani velvele çedekin ab velvele ki tabi dibe sebebi god piyasa tevlih be ama abji tişteki asla devlet tiştê got dixwaze bike binayê bicî. Mesela ji bo xatirê got însanê ziraetvan tiştê got bi destê xwe bifroşe û arzan bigihe millet got çi got avê got holê demê rakirin ama ranekirin. Îro heger kîlok bacan ji baxçekî bi weraqekê derkeve heta gotê sıfrê çi qasîtê hesabê şeş weraqe ye. Yani ev مالê go zam tê serwanekê wextê go dolar dikeve an zêr dikeve ew mal ew zam gerî naye standin. Yani illa dixwazin illa zengîn illa dixwazin êgo zamê dikin zama xwe nayên xwarê ama ê feqîr illa dikin ji berî ka feqîra dikeve. Belê ew çax me du tespîta kir yek jê mesela israfe yek jî ev mesela ku me got kesê ku ji vê rewşa xerab ger pêvajoya nexweşînê ve ger mesela ku em bêjin ziraetê de hinekê masî tê texmîn kirin ji vê firsetekî derdixin kekê Seyfettin bi rastî Seyfettin Gündüz di daxê me sê daxê me maye mijara me ku dawî me digo me xeber bidin wextê me ji bo wê nema li ser vê meselê çend gotinê we hebin bi gotinên we em xeberdana xwe bixedînin rewşa îqtisadê me tevşîta ne were belê yani bi rastî hikûmet xwedê jê razî be wextê ku dide van însanê ku askerî ücret dişoxulin wextê ku dide wan wextê ku dide memûra bi kevçiya dida wan lê wextê ku ji wan tîne bi kevçiya ji wan tîne yani ew jî heye yani millet îro herê dibe way me ji sedî deh me li maaşê falan kes zêde kir me ji sedî heft maaşê memûra zêde kir wiha dibêje lê mixabin em dinerin gaza doğal gaz elektrîk bi av bi wekte gote rûne şekir bi çi be ku li gor sala be tu dixulibînî tu dinerî ji sedî bîst sedî sî sedî çil hinek hene têde bûne yani millet di vê havê de gerek vê tiştê jî dixwe bipirse erê me got bira hikûmet îsrafê neke lê em dinerin millet jî îsraf dike erê ama millet jî îsraf dike belê belê tedbîran hember îsrafê bi rastî yani çawa ku hikûmet lazim e vê tedbîrê bistîne millet jî lazim e bistîne lê ev jî dîsa pêşkeşiya hikûmetê gereçe ve mesela li ser îsrafa avê hinek kampanya çêdibin li ser îsrafa nan hinek kampanya çêdibin bi vê wê millet hinek bê serhişê xwe yani bi rastî ez hikûmetê vê ez hêvî dikim ku li ser televizyona li ser civakê medyas civakî wana hikûmet çi bike ji bo milletê han ji bo millet
işte nan israf nekin, avê israfê nekin, xwarinê navê çopê, xwarina xwe bixwin, xwarina xwe a do maye îro bixwin navên çopê, li cîranê xwe bipirsin, li feqîra bipirsin. Bi vê havê yanî bi rastî niha ev tengesiyahan hewceya hêkî mele jî têxe berhevdû yanî hêkî mele jî hevdû bihevd yanî. Yani îro em dibêjin bira meşê me zêde bibe zêde bama gelo haya me ji însanê feqîr heye, însanê birçî heye tune ye. Yani hêkî lazim e mele jî divê havê de li xwe bipirse, wextê ku melet li xwe bipirse, melet negê xwe bixşîne, wê hikûmet jî vêya fêm bike wey melet hêdî şiyar dibe, ew ê hikûmet jî negê xwe bixşîne. Yani divê masî di seyî de bînide, ev yani melet hewce ew jî bixşîn ser xwe de yani. Keke Seyfeddin Gündüz, Seyfeddin Ağırman, Marawa Ava ji bo beyanatên we bernameyek pir emmejê kêf stand. Xwedê xêr we mezin bike. Temaşavanên êja em hatin vê hefteyê ji dawiya bername xwe heta hefteyekê din bimînin xêr û xweşiyê de emanetî xwe dabin.